بهاتنا ورزا زوستانê re daxwaz li ser alav û amûrên germkirinê zêde bûye û herî zêde xwestek li ser sobeyan heye. Li kolana Zehferanê ya bajarê Hesekê tevî buhabûna nirxê sobeyan jî lê daxwazên welatiyan li ser kirîna sobeyan her zêdetir dibin. Welatiyan diyar kirin ku nirxên sobeyan ji salên berê buhatirin. والله أصحاب النار بالنار جدا حتى البواري اللي الصوبات. Vê salê nirxên sobeyan gelekî bilind bûye. Ew sobayên me yên biçûk her sal em dibêjin em ê biguherin. Lê ji ber ku dahata me nîne em nikarin biguherin. Sobayên felahîn an ku yên cûtkaran nirxên wan ji 250,000 lêreyên Sûrî heya 300,000 lêreyên Sûrî ne. Lê sobayên din nirxên wan ji 900,000 dest pê dike û berbijûr ve diçe. Gelo wê ku nikaribe bikare wê çawa bike. Divê ku vegere ser sobayên berê yên ku bi daran pê diketin. Zêdeyî wisa tiştek ji destê me dernakeve. حديان وعليك ودفي حالك أكثر من هيك ما في. Firoşkarên sobeyan jî gotin ji ber girtina sînoran îsal nirxê sobeyan gelekî buhane. أول شيء مواصلات شوي صارت صعبة. Nirxê sobeyan buha bû ji ber veguhestin zehmet bûye û dergeh hatine girtin. Ev yek dibe barekî giran li ser welatiyan û welatî nema dikarin vê yekê tehemûl bikin. Ji ber buhabûnê jî welatî berê xwe didin sobeyên daran. هلا هدول كمان مو كتير صحية بس شيء أحسن من شيء. Kolana Zehferan koyek ji kolanên herî kevin û biçûk ên bajarê Hesekê ye. Her sal niştecihên wê weke van deman berê xwe didin sûkê û dest bi amadekariyên zivistanê dikin. بس عم نعيش عارفين